Piştî hilbijartinê nîvdemeyên Amerîkayê di meha mijdarê da Serok Joe Biden çû hevdîtina rêberê Çînê Xi Jinping û rêberên din yên cîhanê li Asyayê. O got ku ew xwe hêstir hîs dike ji ber encama çêtir jiya çavrêlêkirî bo partiya wî ya Demokrat. I know I'm coming strong, but I don't need that. I know Xi Jinping. Ez dizanim ku ez bihêzim, lê min pêwîstî bi vê nîne. Ez serokê Çînê Xi Jinping naz dikim. Min ji her rêberekî din yê cîhanê pitir dem li gel wî derbas kiriye. Ez wî baş naz dikim. Ew jî min naz dike. Gelek kêm şaşitî di têgihişna me de hene. Divê em wê fehm bikin ku hêlên sor li kûnew û tiştên herî girîng bûme her duyan di 2 salên bihên da çi ne? Are you getting ready? Hilbijartina nêdemê bu kandîdên komarî yên ku serokê berê Donald Trumpê piştevanî lê dikir gelek baş derbas nebû. Rapirsîn destnîşan dikin ku rêjeya desteka derveyê welatî bu Amerîkayê zêdetir bûye bi hatina Bidenê bu qesda spî li şûna Trumpê. Lêkolîneka tîrmehê ji navenda Lêkolînê ya Pew destnîşan kir ku navgînek 158 ji mezinên li seranserê 18 welatan dibêjin ku baweriya wan bi Biden heye ku tu karûbarên cîhanê da tiştê rast bike. Richard Wyke, rêveberê Lêkolînê helbestên global li Pew derbarê Lêkolînê agahî dan dengê Amerîkayê. Di astê kesan da rêjeya wî çêtir e. Xelk wî li gorî Trump beşiyantir dibîne û bi giştî xelk ji siyaseta wî pitir hez dikin ku jiya Trump. Hûn dizanin peymanên keş û hewayê mînakeke baş e. Biden me vedgerîne peymanên keş û hewayên Parîsê. Tişteke ku pir tê hezkirin. Lê hezkirina ji Biden li derveyê welatî bi rêjeya pejirandina wî yê li nav welatî da li hev nagire. Ku piraniya rapirsînên giştî li dûra ji sedî çel nîşan didin. Pispor balê dikişînin ser dubendiya rewşa siyasî li Amerîkayê û dibêjin ku gelek rêber li derveyê welatî pirtir hezkirîne ku ji nava welatî. Elizabeth Shackelford ji Encumena Chicagoya karûbarên gerdûnî qebûl dike ku xelkê li pir welatan hez ji rêbaza Biden dikin. Xelk hîn jî pir kêfxweşin ku Biden Amerîkayê vedigerîne ser masayê û hem bi awayeke çalak û hem jî bi rêzdarî di civata navneteveyî û karûbarên cîhanê de pirtir têkildar e. Nêrînên başên derbarê Bidenê li derveyê welatî bereva jî nêrînên derbarê serokê Rusyayê Vladimir Putinê ne. Piştî dagirkirina wî ya bê sedem ya Ukraynayê. Richard Wyke dibêje ku lêkolîneka Pew nîşan dike ku navînek tenê seda neh bi Putin bawer e ku tu karûbarên cîhanê de tiştê rast bike. Gava ku dûr tê Rusyayê her tim tiştê ku em dibînin li gelek welatên ku me lêkolîn lêkirine rêjeyên herdem kêm ji bo Putin hene. Ew jî bertekek tund ya raya giştiya li dijî dagîrkirina Rusyaya Ukraynayê ye. Serokê Fransayê Emmanuel Macron yek ji gelek serokên cîhanê ye ku spasiya Bidenê kirî ji bo rêberiya pihêz ya piştevaniya NATOyê û Yekîtiya Ewropayê bo Ukraynayê. O got ku heke destûr bê dayîn ku Rusya bê kontrol bimeşe, îro li çi cihekê cîhanê aramî çênabe. Raporta Cindy Sain, Ced Ozel, Dengê Amerîka.